Roj baş. Her civakek, her neteweyek, her welatek dikare têkeve qeyranan. Qeyran û katastrofê bi ser civakan de tên, dikarin xwezayî bin wek erdhejan, wek tofanan, wek baran û wek tsunamî. Lê qeyran jî hene ku ji karê însanan in. Terorîstek bombeyan dikare bi laşê xwe de girêdê, xwe di nav xelkê de biteqîne. Karê dezgehên dewletê û dezgehên din berî ku qeyranek rû bide çi amadekarî divê bikin? Gava ku qeyran rû dide, çawa dikarin bi hevdira hevkariyê bikin de ji bo bi kêmtirîn ziyan ji wê qeyranê derkevin? Piştî ku qeyranê rû da, çawa dikarin ev dezgeh bi hevdira hevkariyê bikin de ji bo ku bi encameke baştirîn ji bo civakê derkevin? Pêşengeha hîro di derbarê asayîşa civakê de û çawa hemû dezgeh dikarin bi hevdira bi baştirîn şêwe hevkariyê bikin. Malwêranî û katestrof ne tenê yên xwezayî û metirsiyên teqînên terorîstî ne. Civaka îro di gelek waran de bi riya kompûter bi rê ve diçe. Eger hinek derbazî nav sîstema kompûtera şaredariyê bibin, dikarin wek nimûne avê bibirin, sîstema laytên trafîkê têk bidin yan jî nexweşiyên xeternak belav bikin. Ji bo hemû kêşeyan me jimareya yek, yek, du heye. Eger mirov nesax be û ambulans pêwîst be yan ku mirov hawarê li polîs bike, di rûdanên trafîkê de yan jî eger agir bi derekê bikeve, mirov jimareya yek yek du lê dide. Gava telefon ji me re tê, zêdetirî kesekî lê guhdarî dike û em zû biryarê didin ka çi core alîkarî pêwîst e û girîng e kîjan dezgeh beşdarî pêvajoyê bibin. Ji bo ku ev sîstem baş bikeve jiyanê, em ji zarokên ber dibîstanê de dest pê dikin û wan fêr dikin çawa bikaribin jimareya yek yek du lê bidin. Eger di mobîla te de pere hebin yan nebin ev ne derd e. Herhal tu dikarî jimareya yek yek du lê bidî. Ev jimare bo wê ye gava ku hemwelatî daxwaza alîkarî bikin. Lê eger dezgeh bixwazin hişyariyan bidine xelkê, sîstemeke me ya din heye bi navê VMA. Di rewşên şer de, malwêraniyên mezin de pêwîst e desthilat dengê xwe bigihîne hemwelatiyan û ji wan re diyar bikin ka çi pêwîst e bête kirin. Ne ji mêj ve me xizmeteke din jî aniye pêş. Yek yek sê yek sê. Gava ku tiştek rû dide, ev jimare bersiva pirsên hemwelatiyan dide. Ji bo ku tirs û nîgeranî belav nebe. Bi giştî em sê karan dikin. Pêşkêşkirina alîkariyê di rewşên awarte de, ragihandina hişyariyên gelemperî ji dewletê bo hemwelatiyan di rewşên awarte de û eger tu bixwazî zanyariyan di derbarê rûdarekê de wergirî û dilê xwe têxî ci, em alîkarî dikin. Vi har utvecklat ett system för explosiva minor. Me sîstemeke nû peyda kiriye ji bo dozîna teqemeniyê. Bi alîkariya lazerê kesk ev emraz dikare ta 20 metran madeyên kîmyayî bibîne û bizane ka ew çi madde ye. Em berê vê mekîneyê didine dera pêwîst û taqî dikin ka teqemenî yan jî madeyên din ên xeternak li cihê bûyerê hene yan na. Mirov dikare vê mekîneyê li derekê bi cî bike de ku kontrola otomobîlên ku diçûn û tên bike, de ku madeyên xeternak bidoze yan jî mirov vê mekîneyê dibe cihê bûyerekê de ku bibîne ka teqemenî lê maye yan na û eger tiştên din yên hê neteqiyayî hebin diyar bike. Helbet lazerê kesk dikare ji çavan re ziyandar be, lê em li ser dixebitin ku çareyeke bêziyan bidozin. Her wiha em li ser dixebitin ku tiştên din jî baştir bikin û heye ku di çar-pênc salên li pêş me de ev mekîne bikeve bazarê. ett företag som hjälper offentlig sektor, kommuner, landsting i Sverige. Kompaniya me alîkariya şaredarî û wîlayetan dike ji bo çareseriyên teknîkî, asayîşa zanyariyan û dokumentasyon û arşîvkirinê. Em li ser parastina zanyariyan dixebitin berî ku bûyerek rû bide. Em hewl didin ku xalên lawaz di sîstemê de peyda bikin û çareseriyan jê re peyda bikin. Di ku ew lawazî nebin egera malwêraniyan. Hûn dizanin ku civaka îro ta radeyeke bilind bi riya kompûteran birêve diçe. Kompûter yanî xezinkirin û bikaranîna zanyariyan. Eger ew zanyarî bikevine nav destên dijmin, ew dikarin li dijî civakê bi kar bînin. Gava ku malwêraniyek rû dide, em lê vedigerin, di ber çavan re derbas dikin û şîrove dikin ka lawazî di ku de bû û çareseriyan jê re peyda dikin. Vi har köpt en maskin som heter Maxigard där vi kör... Ev makîneya ku hûn dibînin karê wê têkdana hard disk û memoriya kompûteran e. Gava ku kompûter kevn dibin, mirov wan difiroşe yan jî diavêje. Di wan kompûteran de gelek caran zanyariyên girîng dimînin û pispor hene ku dikarin wan zanyariyan vegerînin û bi rengekî ziyandar bi kar bînin. Ji bo ku rê li vê kêşeyê bête birîn, me ev mekîne çêkiriye. Ji bo dezgehên dewletê, nexweşxane û kompanyayên mezin zor girîng e ku şopa zanyariyan têk bidin de ku nekeve destê kesên din. Kompanya bi navê Sectra li hemû welatên Ewropa kar dike û karê wê taybet li ser asayîşa danûstandinê, komûnîkasyonê. Di sîstema telefonan de ew heta niha dibêjin em tenê li ser sîstema Android kar dikin. Yanî Samsung û telefonê din ku ku bi sîstema Android kar dikin ne li ser iPhoneê. Hemû danûstandinên ku di riya van telefonan re dibin vê şîrketê ji wan re bername peyda kirine ku ew danûstandin bi rengekî asa be ku çi kesê din nikaribin derbasî ser wan xetan bibin, çi kesê din nikaribin li wa dengana guhdarî kin yan jî zanyarî û înformasyonan ji wan telefonê wan bibin. Me ji wan pirsî, min got baş e ma Angela Merkel ku niha gileya Amerîkaniyan dike ku li telefonê wê guhdarî kirin, ew birader keniya û got telefona Angela Merkel ne asa ye wek sîstema hane ku em dixwazin eger ku ji me pirsî ba me asayîşa wê baştir bikira. Kompanya Sectra her wiha li ser ew ê jî kar dike ser Komûnîkasyona radyo ew a hane ku her kes nas dike li cem polîs û û gelek dezgehên din jî tê bikaranîn. Ew sîgnalana gelek caran mirov dikane peyda bike û li wan gudarî bike yan jî teşwîşê têxe navbênê wê sîgnalê û xera bike. Lê ev şerîkata dibêje cîhazê wan î taybet heye dixine nava van cîhazê komûnîkasyon û danûstandina radyo bi saya Cîhazê wan ê ku dikeve nav komûnîkasyona radyo, ew komûnîkasyon asa dibe û kes nikane têkeve navbêna sîgnala wan. Miro dikare bernamej bike û bi xwe jî grûpekê hilbijêre ku danûstandinê radyo tenê di navbera wê grûpê de be û asayêşbûna wê jî dibêjin 100%. Vi arbetar med att förebygga olyckor och kriser. Em fermangeheke dewletê ne bi navê Fermangeha Parastina Civakê û Amadebûnê. Em di bin baskê Wezareta Bergirî de karê xwe dikin, bergiriya sivîl, xweparastina ji rûdanan û amadebûna ji qeyranan re. Em dezgeheke neteweyî ne û hevkariyê bi gelek aliyan re dikin. Xebata me ji bo xweşkirina zemîna ku malwêranî rû nedin. Û eger felaketekê rû da, divê civak amade be ka pêwîst e çi bête kirin û piştî rûdanên mezin em li ser dixebitin ku bizanin em di çi de baş bûn û di ku de pêwîst e karê me baştir bibe ku bi baştirîn şêwe bikaribin xizmeta civaka xwe bikin û bi kêmtirîn ziyan di qeyranan re derbas bibin. Em hevkarî û hemahengiyê bi dezgehên weke xwe re dikin li welatên Ewropa û li gelek welatên cîhanê jî. Di qeyranên mezin de înformasyon ji gelek aliyan tên û bi coşeke mezin. Ji dezgehên ragihandinê zanyarî tên, her wiha ji torên civakî weke Facebook û Twitter û çavkaniyên din. Zanyarî ew hinde pir in ku mirov di nav de wenda dibe û mirov nikare zanyariyên pêwîst bi asanî peyda bike. De ku li gor wê alîkarî pêşkêş bike. Me sîstemek aniye pêş ku dikare ji te re zanyariyên pêwîst fîltir bike, berhev bike û şîrove bike. De ku aliyên pêwendîdar di demeke kurt de bikaribin bi baştirîn şêwe alîkariyê bidine deverên pêwîst. Wek nimûne, eger em behsa tofana Filîpîn bikin, bi sedan dezgeh û rêxistin li wir hene û bi hezaran zanyarî ji wan tên. Di nav dinyayeke zanyarî de girîng e mirov bikaribe bizane kîjan dever zêdetir pêdivî bi alîkarî heye, de ku li gor wê tevbigere. Me sîstem amade kiriye ku bi vî karî re ve zanyariyan dabeş bike û ew zanyariyên ji te re girîng berhev bike. Och vi har ju med på mässan här idag en simuleringsmodell här som ska berätta lite grann om hur Me ev model çêkiriye de ku diyar bikin şêweyê avakirina bajar û kolanan bi çavên metirsiyên tofanan. Em dizanin ku gelek kes hez dikin mala wan nêzîkî avê be, li navendên bajaran be, lê di çavên amadebûnên ji tofanan re ev çiqasî durist e? Em dibînin ku pileya germayiya gerdûnî bilindtir dibe, metirsiyên tofanan zêdetir dibin û li gor wê pêwîst e em di civakê de vê rewşê gotûbêj bikin. Gelo cihê herî durist bo avakirina kolanên nû çawa bête hilbijartin? De ku di tofanan de Civak bi kêmtirîn ziyan derkeve. Och det vi jobbar med är mobila översvämningsbarriärer. Gava ku lehî radibe û bajar û gund di bin avê de dimînin, ziyanên bi milyonan têne pêş. Artêş tê û çewalên qûmê datîne ji bo rê li avê bigire. Kompaniya me çareseriyeke asantir û lezgîntir peyda kiriye. Ev perçeyên ji alamînyum him sivik in, qayîm in, asan bi hev dikevin û zû bi hev dikevin. Zengê nagirin û piştî bikaranînê mirov dikare wan bide ser hev û gelekî cî nagirin. Dîwarekî sedmetrî ji çiwalên qûmê pêwîst e 100 kes were û ava bike. Lê heman dîwar ji alamînyuma me du kes bes in ku bi wî karî rabin. Berî çend salan li bajarê Yêtiboriya Swêdê agir bi dîskotekekê ket û bi sedan ciwan tê de hatine kuştin. Ew ciwanên hatine kuştin ne ji agir hatine kuştin û ne jî ji dûmanê hatine kuştin. Ewana di nav nigan de çûn, kêmanî piraniya wan. Tê wê wateyê di felaketekê de du tiştên gelekî girîng hene. Yek ji wan mesela demê. û yek jî mesela hemahengiyê ye. Gava ku felaketek bi ser civakê de tê, zor girîng e ku hemahengî di nav dezgehên curecur de hebe û bikarin wê felaketê di demeke kurt de cêbicê bikin.